Belê bîneran ji xwe Korbendê Davos yek ji girîngtirîn bûyerên aborî ye ku salane li ser astê cîhanê rû bide. Ji xwe temaşevanêja serêj bide ne ev hemû guhertinên ciyopolotîk, ev hemû lihevdane, ev hemû bêguman heta peqandin û teqandina van hemû mûşekan di pêxemeta bidestxistina qazancên aborî ye. Qazancên aborî ji xwe wizê verdigire, rêrewên stratejîk vedigire. Herêma Kurdistanê jî bêguman xwedî pêgehekî girîng e bi taybetî jî Li ser mijara hem rêreweke stratejîk e, hem dikevîte çiqa wan deverên ku berdewam guhertinên jeopolotîk tê de diqewmin û hem jî bêguman temaşevanê je xwedî jêderên baş yên samanên xwezayî ye. Birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî li Duhokê digel me ye. Spêde baş Kayik Mihemed. Êdî piraniya van konferans û korbendên Davos ku tu dizanî yekê ji mezintirîn bûyerên aborî ye ser astî cîhanê û mezineberpirsên vê dinyayê tê de beşdarî dikin, ji bilî mezineberpirsên kompanyên zebelah. Kewata û hemî dema jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li vê dawiyê tê de beşdar e, vê carê jî beşdar e. Ev ê beşdariyê tu ça dinirxînî gelo? Spêdeva şekar giyan bo cenabê te û bo bîneran jî, bînerê te jî. Heqîqet em Kurd dibêjin hêlîna filan tiştî Îngilîzî, Erebî yan jî bi Elmanî dibêjin metbex. Metbexa biryara siyasî. Davos e, München e, li van konferansê tenê, van muntedayê tenê navdewletî xwedan biryar yên siyasî û yên aborî jî tenanet hindek cara jî kiş wesan tê dîtirê jî kit saziyet navdewletî hemî pêk ve digehin ê ku do ewa li van konferansa de yan van muntedaya de der pişt perdan û ew derfeta Xudan parey, re'silmalî, kompaniyet zebelah û siyasî pêk ve dirînin xwarê, derfetê yanî babêjin mehdûd in di salê de û di dinyayê de. Heyîna te li metbexa çêkirina biryara siyasiya navdewletî gelek giring e. Yanî micerred ew kesê yan ew layenê pê çê bitin xwe bigehîne wê dirê we bêt qebûlkirinê di nav vê muntedayê de ew bi xwe carê pêşkeftineka yan jî gaveka gelek giring e. We heqîqet Kurda yanî meselen eger em berê xwe bidîn konferansê boriyê Davos Berêz Mesrûr Barzanî dîsa beşdar bî. Biyayî di wextê xwe de tweetek belav kir. Henî babêjin yê yê parsal ku piçekî hat bî paşêxistin bo heyva 5 ji ber ev mesela korona. Berêz Mesrûr Barzanî tweetek belav kir wekî dibêjit ez şanaz im yan jî ez keyfxweş im min beşdarî kirî da ku dengê Herêma Kurdistanê bigehînim. Henî ev e yekem xal. Duem Hekar giyan, Herêma Kurdistanê çar hokar yan çar fakter li pişt rawestin ku heyîna wana yanî heyîna nînerê Herêma Kurdistanê pêwîst bidin. Yanî ne bes tenha wa berêz Mesrûr Barzanî gotî şanaz im ku dengê Kurda digehînim belku Ev hokarê tenê giraniyekê ya taybet din şandê Herêma Kurdistanê. Yek jê ji ber pêgehê siyasiya Herêma Kurdistanê. Du ji ber pêgehê kesayetiyên Herêma Kurdistanê ev ê çi Davos be, çi München be, çi van konferans û muntedayê dîtirê yê cîhanî hazir be. Ya siyê pêgehê Herêma Kurdistanê di neqşa wizeya cîhanî de we ya çarê jî heqîqet pêgehê cografî-siyasî yê Herêma Kurdistanê. Ev her çar xalê tenê giringiyeka taybet din şandên Herêma Kurdistanê li Davos û li munteda û kongreyên dîtirê yên cîhanê. Belê, belê Kak Mihemed Kewata di vî çarçovî de wek te gotî komeke munteda û korbendên bi bandorên cîhanî hene. Bo nimûne ewa me name beriya çendekê dest pê kirî, ewa Dubey dest pê kirî, Miyonşine korbendê asayîşa cîhanî ev e ya Davos e komeke korbendê din e. Serokê hikûmetê bi xwe rastewxwe tê de beşdar e digel komeke mezine berpirsan li ser hemû astan dicive. Kewata gel û di vî çarçovî de bi taybetî li Davosê ke te gotî metbexa dirûstkirina biryara siyasî ye. Tu dizanî jî li pişt îdarekirina welatan kompaniyên zebelah hene. ne. Babet û pirsên aborî muherikê serekiyê van hemû bêguman velivînên siyasî û lihevdana jeopolotîk e. Kewata di vî çarçovî de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe wekû kesayetî beşdarî kirina wî di Davos de û civîn di gel komeke berpirsên din ev e ta çend bi xwe sengekê muhek e bo pêtir dirûstkirina peywendiyên baş û berevpêşvebirina Herêma Kurdistanê bi taybetî li astê peywendiyên dîplomasî. Bel. Yani weko xala duam ew ez dibînim ku giringiyê didin şandêt Herêma Kurdistanê heqîqet xala kesayetiya ye. Zanî çawa kako kar. Seqam ev dinyaya hemî pêwîstî seqamgîriyê ye. Taybet seqamgîrî li welatên jêderê wizê, petrol û gazê. Kurdistan bi xwe carê welatê babêjîn petrolê ye, welatê gazê ye. Do ev devera henê yanî Kendav e, Îran e, Iraq e, devera gaz û gazê ye. Û pîşesazî jî, sinetkarî çil Sînê be, çil Emrîka be, çil Ewropa bitin yan Yaban û Korya bitin, bêy wize yanî hîç bila çend te xibre û ilim hebitin bes eger ew wize nebitin kompaniyê te yan jî fabrîk û me'melê te bidit şûlî fî sifir. Wate ev devera ev devera henê devera wizê ye. Pey hebûna seqamgîriyê li vê deverê xem e bo dinyayê hemiyê. Seqamgîrî bi kesayetiyên seqamgîr peyda dibit. Yanî eger kesek ew bi xwe ne seqamgîr bitin, vêca di mala xwe de, di hizba xwe de, di kesatiya xwe de, şiya bitin welatê xwe seqamgîriyê peyda kir, neşêt bibit beşek ji fakterên peydabîna seqamgîriyê li devereka here giring a cîhanî. Hal vê dirê ye eva ez dibêjim Kesayetiya Berêz Mesrûr Barzanî bi xwe hokareke giraniyê ditin şandê Herêma Kurdistanê çil Davos bit, çil München bitin, çil van konferansê dîtirê ev ê li çil Rojhelata Naverast yan jî babêjîn li Rûsya û li welatên dî yên dinyayê tên tên girêdanê. Berêz Mesrûr Barzanî ji binemalek, ji hizbek, ji Babêjîn kiş medreseyeka seqamgîr têtin. Herêma Kurdistanê xweşbextane yanî bi taybet heqîqet eva em wekê dibêje terefdarê tu yê dibêjînê medresa Barzaniyetê kesayetiyê seqamgîr dirust dikin. Ca çi kevin dabitin çi jî nûke bitin yanî tarîxa Herêma Kurdistanê bija ev kesayetiya Berêz Mesrûr Barzanî bilî wekî dibêjitin ev şexsiyeta wî ya misteqir ya seqamgîr ku dikarin seqamgîriyê peyda bikitin rolê wî yê taybet jî ew karê wî kirî dizanî yanî hem Belê belê kak Mihemed êdî weke te behsê guhartin guhartina nexşeya wize kirî. Piştî şerê Ukrayna û Rûsyê bêguman nexşeya wizeya cîhanî jî guhartin bi ser dihat. Weke berî nûke jî me gotî şerê vê cîhanê her hemû ji her aliyekê ve li ser wizê ye. Kewata nexşeya wizê hatike guhertin. Ew welatên du pêgehên baş hebin. Yek pêgehekê wizê baş hebit û rêrewekê stratejîkê baş hebît ke kewata xwedî bandora şaf li ser heye. Herêma Kurdistanê di van her du astan de xwedî bandor e. Kewata li melefa wizê, Herêma Kurdistanê ta çend kariye di çarçoveyeke hevseng de teamulê digel vê pirsê bike. Tu zanî jî pirseke gelekî hesas e. Zanî hekar giyan em ev pirsiyara te jê ez gelek bi giring ve wergir ma fi'len jî giring e. Hesaba min de babetê wizê de du xal giring e. Ne bes êk heyîna wizê wekî dibêje eva Xwedê did mirovî ya duê jî te te çend biryara xwe heye. Di van her du gava de yanî Herêma Kurdistanê sererayî rast e tu di Iraqê de ne tenha babêjîn li Bexda bi dijî te bîn ku tu xudanê biryara xwe bî di babetê wizê de belku tenanet navxwe de jî hindek hêz û yanî tê di bîra min ew roja yasa neftê petrolê li Herêma Kurdistanê. Qirar bî perlemanî ra derbas bit wê rojê meselen bira hindek bakî dibêjitin fraksiyoneka mezin a Herêma Kurdistanê ji perlemanî derket. Ew bî bi hukmê îtîfaqa îstratejî di wextê xwe de berêz Nêçîrvan Barzanî serokwezîrê Herêma Kurdistanê bî. Layenê dîtinê kêşa were me rêkeftineka îstratejî hey divêt ev Yasa henê ya petrolê derbas bibitin. Wate evan ku Herêma Kurdistanê şiyayî biryara xwe ya siyasî eva xala êkê xwedana biryara xwe ya siyasî bit welê kir ku Herêma Kurdistanê yanî di esas de pirsêt navdewletî şûlêt dewletan e. Yanî xweş roja ku dewletêt ev dewletêt nî çêbîn babê jî niş Minist Westfalya a ji Westfalya her ve her û her bikerê pirsêt navdewletî dewlet in ne bikerêt biçîktir in. Herêma Kurdistanê wextê bî xwedan merceîyeta xwe, xwedan biryara xwe ya siyasî li ser rawesta xwe bi xwe xwe kir bikerekê pirsên siyasî. Yanî eger kesek bêt Bexda digel Bexda baxivit Kafî nîne divê te digel Herêma Kurdistanê bi xwe biaxivitin. Serokê Ferensa bit, yê Brîtanya bitin, yê Îtalya bitin, yê kongreyek wisa wekî yê Davos bitin. Kafî nîne nînerê di Bexda biçin dê pêş Herêma Kurdistanê ve axivin. Herêma Kurdistanê xwedan biryara xwe ya taybet e. Belê Kayê Mihemed. Ev e bak cî ji laynê tê. Ya duem ew biryara Herêma xwe de ez hez dikim vê xalê temam bikim kake kar. Eva ku Herêma Kurdistanê biryara xwe dayî di babetê wizê de yasa neftê derê xistî we piştî Iraqîya jî ev mesela biryara wan a ya mehkeme bi nav mehkema federalî taybet berêz Mesrûr Barzanî li vê dirê ha xwe wisa bi cidî rawesta em qebûl nakîn mafê me yê Herêma Kurdistanê bi navê dizanim mehkema û filan bêvan mafê me yê destûrî ne bên pêşêlkirinê bî sebebê hindê Herêma Kurdistanê pêgehê xwe li ser nexşa weza cîhanî mikum kir û eve jî bi mayekê hindê ku heyîna şandê Herêma Kurdistanê li Kongirê Tosayê Navdewletî girîngiyeka xwe ya taybet hebe. Belê birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî li Duhokê spas. Ser çavit be.